Wara destgirina Öcalan bo Türkiye û derkirina biryaran di İmraliyê de. Li 15 Şubat sala 1999 da Abdullah Öcalan rêberê Partiya Karkerên Kurdistanê PKK li welatê Kenyayê tê desteserkirin. PKK desteserkirina Öcalan bi planekî navdewletî dide zanîn. Lê aya bi rastî jî ev yek wiha ye yan jî Öcalan vegeriya mala xwe heya ku biryarên dewletê bi guhê Kurdan de bang bike. Di pirtûka dûrûkek ji agir ku pêk hatiye ji hinek hevpeyvînên Cemîl Bayê li gel Hesan Cûdî de. Bayê ku PKK bi hema awayekî hewl didin girtina Öcalan wekî planekî navdewletî bi beşdariya her yek ji Yunanistanê, İtalya, Mısır, Britanya, Suriye, İsrail, Almanya, Amerika, Kenya û Iraq û her wiha pedekevgenekî bidin nasandin. Lê belê rastî tiştekî din e, ew tijî ev e ku Öcalan bi keyfa dilê xwe vegeriya nava Tirkiyeyê de. PKK dibêje Öcalan bi plangeriyekê navdewletî hatiye desteserkirin. Lê belê Öcalan bi xwe vegeriyaya Tirkiye û ti planekî navdewletî li dijî Öcalan nebûye. Öcalan bi xwe bû ku dixwast vegere Tirkiye. Belge li serviyekê pirin. Lê dibe ev axaftina Öcalan ku dibêjî te PKK yan dibe PKK xwe biguhore yan jî ez ê ji vê partiyê cuda bibim. Baştirîn belge be li ser axaftina me. Ev axaftin jî dîsan li pirtûka dîrokek ji agir lapera 530 nehan de bi rohnahî hatiye baskirin. Geloqey mabesa Öcalan ji bo xwe guharina PKK tiştekî cuda bûye. Cemîl Bayê li ser derketina Öcalan ji bo welatê Sûriye û neçûna Öcalan ji bo çiya û çoyîna û ji bo Avrupayê dibêje. Ji ber ku Sûriye çendîn sala rêber apowekî mêvan qebûl kiribû. Ta ku tu ziyan bi Sûriye nekebe. Serok naçar dibe Sûriye bi cih bihêle. Ji ber ku di ehlaqê apo da nîne kesekî ku alîkariya wî kiribe tûşî pirsgirêkan bike. Bayê berdewamiyê dide axaftina xwe dibêje. Ehlaqekî serok heye. Ger kesek dostaniya serok bike, serok rêzê li dostaniyê digire. Ger Sûriye mêvandariya serok qebûl kiribe û niha jî bermayîna serok li Sûriye xeter bikeve ser Sûriye û serok ji aliyê ehlaqî be nedikarî wê yekê qebûl bike. Her wiha dibêje ger xeterek hebe bila ji wî re be neş hevalê wî re. Li vir pêwîst e em vê pirsê bikin. Gelo maqey Başûrê Kurdistanê bi hemû partiyên xwe ve bi taybetî Partiya Demokratiya Kurdistanê çend alîkariya PKK û serokê wan kiriye ku amade bûn Başûr bixin xeteriyê û Tirkiye rakêşin Başûr û ew bi xwe jî şerî li dijî Başûr bikin. Her çawa be di wexta girtina Öcalan da li Kenyayê PKK mijûlê li derxistina şeşemîn kongreya xwe bû. Baş ku Öcalan tê girdin qonaxeke nû ya jiyana PKK li İmraliyê dest pê dike. PKK dixwast axaftineke rêber apo ji bîra gel bibe. Ji bo wê yekê hemû rê bi kar anîn û ta radeyekê mezin karîn serkeftinê têda bînin. Ew axaftin jî ew bû. Ez ji bo xizmetkirina dewleta Tirkiye amade me. Gelo çima Öcalan ku di nêrînin alîgirên xwe de ji Mahatma Gandhi, Nelson Mandela, Che Guevara pir ji bo gelê xwe biheybettir, zanatir û disosir e. Lê belê bê ku tu zextek li ser apo were kirin pêş ku ew di balefirê da bû wexta ew axaftin kirî. Ger bi rastî jî wî ji bo xizmetkirina Tirkiye xebat nekiribe. Öcalanın dadgeha bilinda Tirkiye'de navên hemû kesên alîkarî pêşkêşî PKK kirin û gotin. Bi vê yekê jiyana seddan Kurdên welatparêz xiste bin xetera girtin û kuştinê de. Dîsan de axaftinên xwe da li hember dadgeha Tirkiye Öcalan dibêje. Rê bidin min xizmeta Tirkiye bikim. Ez ê di nava 6 mehan da PKK bêçek bikim. Şerê PKK bi dewletê re şaştiyeke mezin bû. Pêwîst bû PKK şer bi Tirkiye re nekiriba. Duran Kalkan û Cemîl Bayê du kesên xeterin min bi zehmetî kontrola wan dikir. Li vir eşkere dibe ku Öcalan dijî axaftinê xwe yê berê derdikeve wexta Bayê digotî. Di ehlaqa serok da nîne kesekî ku hevaltiya wî kiribe bixe di nava xeteriyê de. Öcalan her zû nêzîktirîn kesên xwe navê wan ji dewleta îtiraf dike û ku ew jî Bayê û Kalkan bûn. Öcalan di berdewamiya axaftina xwe da dibêje rê bidin min ku ez xizmeta dewleta Tirkiye bikim. Li beramber wê xizmetê ez ê çi tiştekê ji we daxwaz nakim. Gelê Kurd heya niha peyva Kurdistanê bikar neaniye. Ew yek ji bo dewleta Tirkiye hêzeke nû û mezin e. Li ser Barzanî û Talebanî jî Öcalan axaftinê wiha kêm dibêje ku bi tu awayekê ew di asta kesekê da nînin ku xwe bi serok û mezin û siyasetmedar û jîr bidin nasandin. Öcalan dema tê girtin bi tu awayekê bi yek peyvî jî piştevaniyê li şerê PKK digel dewleta Tirkiye nake. Serokbin Öcalan bûye hêzek ji bo cîbicîkirina siyaseta dewleta Tirkiye bi taybet di qonaxa paş sala 2004 de. Em ê dinivîsînên bi hêda şîroveya wê yekê bikin kanê bi tu awa Öcalan bûye derdestê Tirkiye li dijî Kurdan. û bi tu awa Öcalan bûye şîretkar û mamosteyê dewleta Tirkiye mînaka herî berçev jî helwest û daxuyaniyên Öcalan li dijî avakirina dewleta Kurdî. û bi tu awayê naxwaze ew dewlet ji Kurdan re were avakirin û ew yek bi PKK ra jî daye qebûl kirin.